Vekirina ofîsa Berlemena Kurd Hîlîn Soma li paytexta Almanya li Berlînê. Hîlîn endameke Berlemaniya Almanya. Ev ofîsa vekirine ji bo Hîlînê ku çi pirsgirêgê gel hebe, daxwazê wan hebe ji bo Berlemaniya Almanya gin. Hêlîn bi xwe xelkê Bakurî Kurdistan e. Nêzîkî 35 salan li vê derê Almanya jiyan dike. Hêlînê gelek car piştgiriya Kurdan kirî. Bi taybet piştgiriya Başûrî Kurdistan û Rojavayê Kurdistan bajarê Efrînê kirî. Îro vekirina ofîsa min li Spandau ji bona kî ew gelekî ez hilbijartine ji bona wana ji bona pirsgirêkê wana ez hewcetiya wana ji bona kî alîkar bibim heye ji bona wî min îro bîra xwe li Şpandoy vekir û gelekî li vir nêzik bûn ew jî hatin beşdar bûn û em hemû pir kêfxweş bûn. Heta niha ev nêzîkî heft mehe ye ez ketime parlamentoya Almanyayê û heta niha jî min pir pirsgirek da dewleta Alman. Ji bona çi mesela ji bona çi Tirkiyeyê ya reqne nakin kî ji bona çi kî ew ketine Efrînê. Yani ew şermezarekî mezin e û ji bona çi Alman sîlah dide top û tank Leopard du dişîne Tirkiyê û Tirkiye jî ev top û tank û tank ji bo gelê Kurd bi kar tîne ew gerekê qedexe be. Em dixwazin ku Evrim li vê dere, Hêlin li vê dere dengê me bibe Parlamentoya Almanya û piştgirî ji bo Kurdan bixwaze. Berlemana Kurd li Almanya Hêlîn dibêje ti carî ranaweste ser mavê gelê Kurd û hetanê wîne ziman li hinder Berlemana Almanya. Şêro Zêdan, Berçavê FM, Berlîn.